Derê New Yorkê gelekî xweş e. Kurmanca vê dê dînin ber hev em gelek kêfxweş bûn. Derheqê vî de yanî em ê filîmê festîvalê kurmanca sêr bikin. Gelekî xweş e yanî gelekî kêfxweş bûm. Îro yekem roj e ez ji bajarê Buffalo hatim. Min dixwast ez yarmetî bikim, alîkarî bikim ber social media, volunteer bikim. Û ji ber ez fîlmkarî dikim min dest pê kiriye taze zankoyê xericî menî xelas kir û min dixwast ez tiştekî experience li vir bibim, xibre ji vir bibim fîlmê film festival. Me ez hêviya filma tamaşe kim ew filmê hanê gelek film ji rojhilat, ji bakur, rojava, ji başûr dest pê kiribûn xelkê şandibûn festîvalê New York. Ev yê ku ev festîval çêkirî gelek silavê xwe em jê re dişînin. Yanî me Kurda tînin ber hev. Em gelek kêfxweş dibin. Ev hîsekî vêga yanî dilê min jî lê dixê ber ku kêfxweş im, kelecanî me. Yanî pir kêfa me hat yanî ji bo ku em gihîştine hev. Înşallah ev ê zêdetirîn jî bibin. Yanî em ê Kurd her yanî li Amerîka jî dinyayê tevî jî em ê bigihîjine hev înşallah. Em ê ya xwe bi ser bixin. سەرەتاش زۆر خۆشحاڵم کە هاتووم بۆم فستیواڵە لەبەر ئەوەی کە هەفتەمین فستیواڵی فیلمی کوردیە یەکەم جارمە کە من شرکەتەکەم لە ناوم فستیواڵانە و لێرە ئەتوانم کوردەکانی تر ببینم لە شارانی وەکو ئامەد وەکو باکووری کوردستان وەکو باشووری کوردستان هەموو خەڵکەکانی کورد دەتوانم لێرە ببینم زۆر خۆشحاڵم. من زۆر دڵخۆشم کە ئەمڕۆ لێرەم، من خەڵکی ڕۆژهەڵاتم و ئەم فستیواڵە کە حەوتمین فستیواڵی فیلمی کوردیە reflection ێکە لە ژیانی کوردەواری پێمان دەڵێ کە خەڵکی کورد چە قورساییانێکیان experience کردووە تا ئێستا چ هاتووە بەسەریانەوە ئەتوانین ببین بە دەنگی هەموو کوردی گەلی کورد لە تەواوی دنیا.